Birêz Husên Selamî, şirovekarê siyasî li Beyrût ya paytexta Lubnanê di gel me de ye. Birêz Selamî, dema te baş be. Êdî her ku diçe astê tundiyê yê tes'îdê navbeyna Îran û Îsraîlê dijwartir dibe. Heta gefan li hev du dixwin ku îro pêncşemê êvara wê û sibê ya cum'ê wê rewş gelekî xirab be. Çima ye gelo ma bi serê yeka du neynin? Tu rewşê çawa dibînî? Yani هذه الحرب بين Ev şer العدوان الإسرائيلي yan على jî karim إيران bêjim ev êrîşa Îsraîlê ser Îranê roj bi roj zêde dibe. Her wiha tê guhartin jî ku ev şerreya şerekî berdewamî sar tê binavkirin. Îran bi ser dikeve. Ê min baweriya me ev e. Sedemên wê yekê jî ji ber wê yekê ku Îran gelekî meztir e ji Îsraîlê. Belê. Lê ev êke gelo bes girêdayê cografî ye ew serkeftineke tu dibêjî? Ku cografyayê gelek gelek 80 caran ji cografya Îsraîlê pêtir e. Belê diyar e dîmenên mêvanê min neman li Beyrûtê bû. Helbete dema ku mêvan hazir be em ê gel nîqaşa vê pirsê bikin. Ve pirseke henûkê ya girîng e temaşevanê hêja. Mêvanê min yê hêja. Belê birêz Selamî êdî bi hîviya gotûbêja me berdewam be tu pirsgirêkên teknîkî çênebin. Kewate te got Îran cografyayê zêdetir e şiya Îsraîlê. Bêguman zêdetir e. Îsraîl 22,000 kîlometrên dûca ye. Îran milyonek û 648,000 kîlometrên pêtir in. Yanî gelek gelek ciyawazî heye. Lê mijara teknolojiya serbazî, mijara piştevaniya duwelî, mij komeke babet û faktên din yên tey. Kewate gelo di çarçoveyê vî şerî de dê kî serkeftî be? واضح أن الكيان Diyar e ku Îsraîl Belê. Belê temaşevanê ca. Mixabinî tir diyar e pirsgirêka peywendiyê heye. Eger me pê xweş bit gel mêvanê xwe dirêjiyê bi vê pirsê bidey. Helbete giring e jî ki kes hatiyên Ereb bên sebaretî vê pirsê baxvin daxuaniyan bidin. Berhal.